Koşka Spî hişdarî da rejîma Sûriye ku ew careke din çekên kîmyawî li dijî sivîlan bi kar bîne wê bersiva wê vê carê pir giran be. Di derbarî wê de şirovekarê siyasî Zara Salih di riya Skypeê re bi me re ye ku hinekî vê rewşê ron bike. Gelek spas bo beşdarîbûna te birêz Zara. Dem baş silav bo te û bo temaşevanên Belê, birêz Zara wek me got ku hikûmeta Amerîkî vê carê bi awayekî tund hişdarî daye hikûmeta Sûriye ku heger çekê kîmyawî bi kar bîne wê bersiva wê gelekî tund be. Li gor nerîna te tê çi wateyê? Wê çawa bersiv çawa be? Wê bi rengekî leşkerî be, bi sizeyên aborî be, wê çawa be li gor xwendina te ji rewşê re? Belê, helbet evna ne tiştekî nû e derbarê rêveberiya Donald Trump be. Yanî cara di heyva Nîsanê de jî gava ku çekên kîmyawî rejîmê bi kar anî, wî çaxê jî dîsa êrîşên leşkerî dijî bazeya Şiîra bi kar anîn. Wî çaxê jî dîsa Donald Trump got ku eger rejîm dîsa çekên kîmyawî dijî sivîlan bi kar bêne em ê dîsa lê bixin. Ango tê wê wateyê ku îro eger rejîm çekên kîmyawî bi kar bêne Amerîka bi rastî henek li cem nîne di vê derbarê de ji ber ku ew xetê sor ku li cem Obama hebûn vala derketin lê li cem Donald Trump ev xeta sor kes rejîm nikare derbas kê. Di baweriya min de wê Wên êrîşên wa wê şêweyên leşkerî pêşî bistêne ji ber ku yekser ev berê ev ev gef ji rejîmê re kiribûn. Ev gef bi xwe yanî ji ji Rûsya û Îranê re ne ji ber ku ew baz bingeha leşkerî û asmanî li wir li Şueyrat bêhtir çekên Rûsî ne û Îranî ne ew pê bi kar tênin yanî. Belê kekê Zara Te got te behsa Rûsya û Îran kir. Ev her du alîgirên yê serekî ji ji Beşar el Esed re yan ji rejîma Sûriye re. Wê ew ê çi gavê bavêjin li gor niha rewş li hevdû ketiye ji alîkî di hikûmeta nû ya Amerîkî bi serokatiya Donald Trump û him jî Rûsya û Îran jî ana tevgerên nû livên nû dikin di Rojhilata Navîn de. Belê em bînin yan îro guhertina bingehîn di rewşa Sûrî li erdê pêk tên yan îro dewletên sereke Sûrî leva dikin yanî weke ku em zanin planeke Emrîkî heye ku ji bakurê Sûrî yanî rojhilatê çemê Firatê ta ta başûrê Sûrî yanî ew hidûdê Urdun û Iraq ew bin desthilatdariya Emrîkî de bê û bi alîkariya Hêzên Sûriya Demokrat evna planeke Emrîkî stratejî ye ji di demê bê de. Loma yanî ev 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 gefên Amerîkî di aliyê Rûsya û Îranê de wê ne vala bin ji ber ku baweriya min de îro Amerîka hişkere yanî dixwaze ku riya Îranê di hundir wê Sûriyê de qut bike ku karibê ji Iraqê derbasî Sûriyê bibê. Di baweriya min de wê ev gava gelekî Wê gelekî yanî zû zû rejîm nikare bi kar bîne yanî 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 Rûsya û Îran nikarin vê gavê zû bi kar bînin ji ber ku. Yanî birêz Zara wê rewşa Beşar el Esed çawa be? Niha gelek nerîn hatin guhertin derbarî wî de. Wê Beşar el Esed bimîne ya wê Beşar Esed kaxetek şewitî be û ji ser desthilatê bê hilanîn? Belê di deman ha de weke ku hate zanîn plana van dewletên ê ku xwediyê Sûrî ne îro gelek dewletên xwedî berjewendî ne ew ji ciwara şerê sereke îro şerê DAIŞ e. Kengî ku DAIŞ di Era di Sûrî tewa bû yanî ji Reqa û Dêrezor derket û ji aliyê dî ji li Mûsilê wa nêzîk dibe wa wa têk diçin wî çaxî ew rewşa siyasî Îro niha em dibînin li erdê amadekirin jêr dibe yanî îro Sûrî dibe weke reng federalî parçebûn yanî her her beşekî Sûrî weke ku ew kirine çar beş ê ku dibin dibin desthilatdariya Rûsya Amerîka û Rûsya û Îran û Tirkî û wana de hatiye hatiye zelalkirin ew çar deverên aram ê ku tê lê bêhtir devera herî giring ya ku Îro ji ji bakur ta başûr ku Amerîka dixwaze wê nabixê bin desthilatdariya xwe de lê di baweriya min de wê Beşar Esed rewşa wî wê bimêne derengtir ji ber ku wê çaxî li gor plana wa parçe yanî parçebûna Sûrî yan jî rengê federalî wê çaxî wê Esed nema karbê bimêne serokatiya Sûrî bike. Belê kekê Zara şirovekarê siyasî Zara Salih gelek spasiya te dikim tu bi me re bû ji Londonê bi riya Skypeê bimîne di xêr û xweşiyê de. Spas bo.